هکار نیروی یک جینگه پارێزên پارێزgeha Duhokê li sala 2020 zaroyên xwe dest bi çandina berûyan kirîne li cihên bêydarûbar li derdorên parêzgeha Duhokê. Hekar dixwazî çandina dara û parastina jîngehê bibîte keltorek di nav civakê Kurdî de. سالانه یعنی پستانeka zêde yar ser cihêt daristanê, daristana Herêma Kurdistanê. Li zivistana gelek dar têne berîn. Layê xelkî ve bûme vesta xwe germ kirinê. Her wa sal hovîna jî gelek agir be bîte vaçiya. Vekî hîn bînin vê govê jî ev çiya hemiyet zer bûn. Ev hemî yê hatîne sotin. Vêca peyama me ev e xelkek kete keltor dar çandinê. Yani berdewam bin. Harî kar bin em hemî peyv ve welatê xwe xemlînîn. Hekar û zarokên xwe rojane 600 bû 700 berûyan diçînin. Projeyê wî ew e ta ku 1 milyon berûyan li cihên beyar û bêydarûbar biçînin. Da rêja keskatiyê li parêzgeha Duhokê zêde be. Gotineka Kurdiyayê dibêjin heke şivê terî neçemînî, êdî naçemît. Vêca zarokê her vê govê tu fêrî eşqa welatê xwe nekey. Fêrî çandina darê nekey, aşina nekey bi darê. Siba wê meselen darê biçînî, siba ew ê darê nabirî çünkü zehmeteka pê vebirî. Vêca ez gel xwe digerînim da fêr bibin yani. Dirêjaya temenê xwe ew jî berdewam darê biçînin û xizmeta welatê xwe bikin. Em beriyê biçînîn yani zehmet ovê de naçît. Wekî darê dînî ne, darê dî tu biçînî ihtimal em mihtacî bi ovê hebît û çavdêriyê. Bez beriyê ne. Berî hema sala ewlî ka heke pazî nexwar. تأثیر لنای که پرهو نهات در خلاص سال دو که بخود جی قدی وی ده هرمینید بر هند مبری هل بجار بر و صفت وی باش و بری بو خزن کردن اوه جید بیشن گلک باشه بری اوه خزن کرد بو درجایا دم هشت سالیه بخوب کارتینید. سلام والای دنگ امریکا دهک.